Em dê li ser mijara Rojavayê Kurdistanê berdewam bîn. Ev me behsê harîkariya kir, lê rewşa ku nûke tê daye, rêkeftinên ku têne kirin, gotûbêjên ku hene li gel birêz Hesen Mihemed Elî, Hevserokê Nivîsîngeha Peywendiyên Giştî yên Mesedê paweke rasterast ji Belcîka mêvanê min e. Kak Hesenî bi xêr hatin, gelek spas bo hewe. Hewe çi haydarî, çi agehdarî, çi zanyarî li ser gotûbêjan hene, gotûbêjên navbera Rêveberiya Xweser yan ji Rojavayê Kurdistan û Hikûmeta Sûriyê. Spas ji bo we û ji bo temaşevanê qenala we Rûdaw. Bi xêr hatin. Niha ê Xweseriya Demokratîk û Qesedê ji dema destpêkê de dixwazin vê pirsgirêkê bi şêwazekî diyalogê çareser bikin. Ev nîqaşên ku ew dibin hinek tiştên berê daxuyanî fermandarê Qesedê derketin ji bo herêmên Kurdî û ji bo herêmên ku wekî xetekî sor e gerek tê de berxwedan. Niha nîqaşê dibin ev herêmana ku çawa bi rêva biçin, çawa wê xwe bi xwe rêva bibine, statûya va herêmana wê çawa bê, saziyên ku di va herêmana de hene di cihê xwe de bimînin yanî gelekî dosye têne nîqaşkirine tewafuqekî li ser hinek dosyan çêbê hinek dosye jî Tewafuq li ser çi maye û li ser çi hatiye kirin? Fem nebû dikanî dubare bikî? Bijim tewafuq yan jî rêkeftin li ser çi hatiye kirin û çi maye rêkeftin li ser bihête kirin? Yanî niha herêmên Kurdî gerek Kurd kanibin vê herêmê bi rê ve bibin ê tevî pêkhatiyê ku di wê herêmê de. Yanî evana lazim e bi asayîşa xwe Kurd bi rê ve bibin, lazim e bi tevî va fesaîlin, lazim e kanibin bi alî xwe yî parastinê de bi rê ve bibin, di alî saziyên wê derê de kanib bi rê ve bibin, kanibin tê de. Bes eve baş e. Temam eve daxwaziya xelkê navçeyê bila bêjim ya Kurdan e. Lê rêkeftin li ser çi hate kirin? Yanî di ewe de jî ser gelek mijar tam wê daxuyanî fermî dû re werne dayîne. Lê feqet gelek mijar hinekî tewafiq bê yanî lazim e Yanî hêzên Kurdî lazim e ew bibin yanî meselen lazim e di herêmê de ewekî wanayî parastinê hebe yanî tedî hetanî distûre Sûrî çê nebe yanî garantiyekî te yî distûrî tune ye ku tu kanibî ew bikî yanî ev mentiqana divê ku di demê ku heta distûra Sûriyê çê dibe heta Sûriyê de aramî çê dibe Ê divê ku şeklekî tewafuqê çêbibe na ser vê kar dibe. Ê gelek pirsgirêkî dosyayê ku di rojevê de hene hemû dikevine nîqaşê. Heta astekî lihevkirin heye. Ê em bawer in wê di va rojê pêş me de yan Ew ê pêş me de wê daxuyaniyek were dayîn. Baş e. Ev daxuyaniyê em geşbîn bin, yanî ji ber ku dema ku 15 rojên agirbestê bi dawî tên, em li benda çi bin, çaverêyê çi bikeyn? Yanî agirbest dibihête dirêjkirin, şer tê rawestandin yan jî çi çêdibîtin? Yanî hevkirin çê bibe wê wekî li ser çi hatê li hevkirin e zatê agirbest dirêj bibe şer namîne yanî niha de yanî Yanî îtîfaq dê ew dê ew ragihandine hebît agirbest bihête dirêjkirin? Na wê li ser lihevkirinê tiştê ku li hev kirine wê daxuyanî were dayîne. Baş e. Kengî ev daxuyanî tête dayîn eger we zanyarî hebin? Wela yanî ev civînek mayê geres bi hevdire carekî din Kî û kî civîna kê û kê ye Kakê Hesen? He? Civîna kê û kê ye? Civîn di navbera kê de ye? Wê civîn di navber de heyeta a ku ji Bakur Rojhilatî Sûrî çûyî ê ku Kurdan Birêz Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed cara berê çûbûn te dî midetek dan ku hinekî wana jî hinek dosye hene gerek hinekî din werine nîqaşkirin ji ber yanî li herêma me bi gelek dosye hene dosyayê kompleks in yanî hel çareserî jê re gerek e ne mesela ki wisa yê hesan e yanî ê vana niha nav xwe de nîqaş dikine. Ev nîqaşê bi piranî ber bi tewafuqê diçin. Baş e. Kak Hesen yek pirsyar bikem. Şanda ku çî te Dîmeşqê bila bêjim. Şanda Rêveberiya Xweser. Li cem wana çi nayê te guhartin, li ser çi pêdagirin tekeziyê dikin, desta jê bernaden, xeta sor çi ye û amade ne li ser çi gotûbêjê bikin? Niha ser hemû tiştî yanî yek lazim e ev herêma wekî rêvebiriya wê hebe, ev herêm xwe bi xwe xwe rêva bibe yanî. Herêm kîj navçe li xwe digirîtin? Yani niha herêma a Cezîrê ye, herêma Kobanê ye, heta ni şeklekî ku ji herêmên ê Kurdan e din e, ê Efrînê ye yanî geres meselen ev ê Serê Kanî dikeve nav herêma Cezîrê yanî te Ew jî li gel in, Serê Kanî û ew jî li gel in, Efrînê jî li gel e. Ê Serê Kanî zatî di nav herêma Cezîrê de wek muhafazeyekê Wê evaya wekî herêmekî xwe bi rêve bibe yanî mihafizê wê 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 geres wisa be. Yanî herêmê Kurdan geres artêş nekevêkî geres Kurd xwe vê herêmê de rêve bibin bi asayîşa xwe xwe rêve bibin geres bi saziyên xwe yî heyî hemû va saziyana gî bimînin saziyê xwe carekî din kar bikin dimînê mekanîzma navber wana û Şamê de çawa li hev dibikin Li dir mekanîzmek heye de xweseriya vê herêmê hebe, herêmên Kurdan hebin, xisûsiyetê Kurdan ber çavan re derbas bibe, hetanî meselê unîversîtê Kurdan e, perwerdeyê Kurdan e, vana giştî di rojevê de ne, geres vana giştî yanî bimînin. Dest xweş. Gelek spas bi birêz Hesen Mihemed Elî, Hevserokê Nivîsîngeha Peywendiyên Giştî yên Mesedê. Tu ji Belcîka mêvan bûyî. Gelek spas. Dest xweş.